Temaşevanên hêja ez ê ji we re hinekî behsa Rohan bikim. Hem zarokekî şêrîn e hem jî dengê wî gelekî xweş e bi rastî. Rohan xelkê Qamişlo ye. Niha tevî malbata xwe li bajarê Êlihê li Batmanê li Bakurê Kurdistanê dijî. Peyamnêrê Rûdawê Abdulselam Akincî serdana malbata Rohan kir, fîçereke ciwan pê re çêkiriye. Binêrin Rohanê biçûk û şîrîn çi dibêje? Dibêje ew dixwaze bibe hunermendekî mezin weke Ciwan Haco. Rohan binêre vê birayê xwe gudarî ke bêguman tu hîn zarokî lê armancê te gelekî mezin e. Tiştekî gelekî baş e. Eger alîkariya te were kirin wê tu bibî hunermendekî mezin weke Ciwan Haco. Çima? Ji ber ku Ciwan Haco jî bi zaroktî dest bi hunerê kir. Ji min re got, emrê wî, temenê wî di navbera 14 û 15 salan de bû, dema ku nû dest bi muzîkê kir û niha Ciwan Haco superstarê Kurdan e. Ez ê vê daxwaza te, soz, vê daxwaza te Rohan îro nebe, sibe digihînim Ciwan Haco. Ez ê Ciwan re jî bêjim, Ciwan bira telefonê ji te re veke, bi vîdeo jî li gel te biaxive. Binêrin Abdulselam çi tiştekî xweş hazir kiriye. Gazina ji min neke dilem birîne Ji bay ku em can didin can didin beden didin Soz dixwin em soz didin em ê te azad bikin. Xwediyê vî dengê xweş Rohan Sefoyê Rojavayî ye. Heywax bira. Qedexe me nikarim bim bira. Penaberim nikarim bim bira. Ez dikelim bi hesreta kekê xwe. Rohan neh salî ye û ji Qamişlo ye. Lê ew niha bi malbatî li Batmanê bi cih bûne û li wir dijîn. Ez ji Qamişlo me. Em ji wê de ve hatin Duhokê. Em ji wê de ve hatin Batmanê. Tu li ku derê hatî dinyayê? Ez li Duhokê. Duhokê hatî dinyayê. Tevî temenê xwe yê piçûk jî Rohan bi stranên kurdî li dilê xelkê reng vedaye û ji anha ve bûye fenomenek torên civakî ku tenê li ser Instagramê 120,000 kes wî dişopînin û her diçe jî şopînerên wî zêde dibin. Min ji piçûkayî ve min xwe dielime strane min digot ez jî xwe bielmînim ez jî dixwazim xwe bibim çi bibêjim ez xwe bibim mezin. Hunermendekî mezin. Hedefa te çi ye? Tu dixwazî bibî hunermendekî wek kê? Wek kê? Weke Ciwan Heco. Weke Ciwan Heco çi bêjim? Ez dixwazim Ciwan Heco. Bibî yekê wek wî. Tu gelek Ciwan Heco hez dikî? Baş e, gotinek te jê re heye, te temaşe ke, ew ê îxtîmalekî mezin, ew ê jî te temaşe ke, dixwazî çi bêjî ji Ciwan Heco re? Ez silav jê re dirêkim û Ciwan Heco re ez silavê jê re dirêkim. Baş e. Strana Ciwan Heco jî dizanî? A. Kêjan cayekî ji min re bêje ku got a ji xwe 100% dizane. Kêjan strana wî tu gelek? Welatê min. Welatê min. Ka ji bo xatirê ev stran em diyariyê Ciwan Heco bikin. Welatê min, welatê min, hatina min ji hezkirina we bû û dîtina we ax derdê min bû. Şahiya we jê meztir nebû. Dê û bav, xwişk û birayên Rohan jî ji eleqeya li hember dengê Rohan gelek kêfxweş in û ew di rêwîtiya stranbêjiya kurdî de Rohan gelek bi siûd dibînin. Em sê bira ne û du xwişk in. Dengxweşiya me ji aliyê dê ve tê. Dengê min yê Rohan û yê xwişka min jî wilo ye. Hedefa me werine derekê bi Rohan re, Rohanê gelekî em dixwazin. Yanî hedefa me ya herî mezin ku ez Rohan bêrime derekê û her tişt bi gora dilî înakê bê. Yê ku ewil dengê Rohan tomar kiriye û li ser torên civakî belav kiriye jî porbirê taxa wan Mistefa Güzel e. Batmanê Batmanê levle gule levle gule lê lê. Kes û karên Rohan jî piştî belavbûna vîdeoya wî li ser torên civakî pê hisiyane ku şopînerên wî ji nişkê ve bi deh hezaran zêde bûne û bi hezaran jî peyam jê re hatine. Muşteriyê te ye Rohan? Muşteriyê me ye. Wela me yî guhdarî kir. Muşteriyê me jî li vir hebûn. Yanî teveka wî eciband. Dengekî xweş bû, dengekî zelal bû û wiha dest pê kir. Li gel li ser torên civakî Rohan li Batmanê jî di nav esnaf û dikandarên bajêr de weke hunermendek dengxweş tê pêşwazîkirin û şohreta wî her ku diçe belavtir dibe. Payiz bû mevanê dil çermisan nergiz û gul hesreta. Abdulselam Akîncî Rûdaw, Batman. Behr û çiya bil bilind pir kûr in Ji evîn xemariya wekî kirin wek şûr in Li me girt tîneriya kes nizanin em kî ne. Ji niha de Rohan meşhûr bû. Yanî pêwîst nake bigihê emrê Ciwan Haco ji bo ku bêhtir meşhûr bibe û bibe superstar.